Dubare dem baş guhdar û bînerên me wek hûn dizanin di beşê hevdîtinî em behsa mijareke dikin îro ji xwe mijara me xizmetguzariyê bi hatina payîzê. Şaredariya bajarê Qamişlo amadekariyên plana zêdekirina keskahî li bajêr dike li gorî Ofîsa Gulistan û Dar Çandinê ew dest bi amadekariyên çandina daran li hin gulistan û riyên bajarê Qamişlo dikin. Ji bo ku em bêhtir nas bikin niha birêz Şêrgo Şêxî ji Nivîsgeha Gulistan û Darçandinê ya Şaredarê ya bajarê Qamişlo bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe dema te xweş be birêz Şêrgo. Hela salam belediya Qamişlê me. Belê ser çavan. Mekteb Hedar Qut Mekteb Hedar Qut Tejîr. Belê. Gelek spas. Dikevin ser Belê baş e birêz Şêrgo em ê behsa vê planê bikin û amadekariyên we bikin. Destpêkê em nas bikin armanca we ji vê hemlahan hemlahan ya çandina daran ku gerek e hûn ê dest pê bikin ha hûn amadekariyên wê dikin. Çima hûn dixwazin van daran deynin? Va daran ka me hevalê xwe bişê mektebê me anînin malê xwe me cahiz kirine ji bo ji bo vê karê hanê. Belê. Û em berdewam bikin em ji bo va dara deynin. Car car xwestin qeder imkan belediya me çê karibe yani alî me bikin. Belê. İnşallah em ê dest pê bikin. Aha. Baş e. Niha we umal hazir kirine ji bo ev karê han. Niha we dest nîşan kiriyê we hedidandî hûn ê kîjan riyan û gulîstanan hûn ê dara lê deynin? Me hedaqa em ê hedaqa deynin. Aha. Û minasefat em ê deynin. Belê. Hedaqê me hedaqa em ê deynin anka hedaqê xistinên bernamija xwe de me vîna zîraayê li heyê Kornîş e. Aha. Em ê cahiz kin û minesefatê ê am jî em ê wa jî cahiz kin. İnşallah em ê dest pê bikin bi hev re em û cewabê. Aha. Niha te hin cî anî ziman lê bi giştî hîna win dîrase dikin bê hûn ê li ku derê jî deynin. Ya we me xilas kiriye. Aha. Me Belê. Ehmed em Dengê te qut bû. Anka me got me got. Belê. Kerem bike. Anka me got me got hey Kornîş me hedîqat navê na zîra hey me xistî xistê de weya. Aha. Û ê dijî me caz kirin. Ê din ku derên me ku derên mamoste. Ê din ku derên ji bo em nas bikin. Münasebatan münasebatê ku ê mesela ê riya ihtimalê riya metarê münasebatê dimnê qamiş ê ê darê wa tune bin ê eş bûn darê wan em ê dest va dest va jî bikin. Aha. Qeder imkan ev ev Yên ku darên wan eşik bûne. Baş e niha li gorî plana we nêzî çend dar hûn ê deynin û ew dar ji kîjan cûreyan in yên ku hûn ê deynin li gorî helbet wê li gorî demsala payîzê be. Esas cemî key wê pê rabin wê dara ji me re biqedimînin û em ê jî em ê emal û dewatê me em ê biqedimî vî tiştê em ê kar bikin barin. Belê. Em ê bi hev re bişixulin inşallah û nixela. Baş e. Cemîyak heye ew jî mubaderak ji we re pêşkêş kiriye ta ku hûn bi vî karî rabin dara bidin we ew çi cemîyê û negotin wê çi cureyên daran deynin yan wê nêzî çend daran bidin we wek şaredariya bajarê Qamişlo? Wek mektewa min dî tecîr û heda. Belê. Em ew darê himar bînin bê çend wahê daran wa me ne me ne hedan wa hedan be got bi îtîbar ev darê mentiqa me divê darên yanî bi zurfê vê dikê bihemilînin. Belê seqaya di herêm. Îsal vê vê fitira havînî yanî sê mecî har hat gelek darê me şewitîn. Çima şewitîn? Em em ew darên ku hatin şewitandin çima zuha bûn mamoste? Heval zuha bûn bi îtîbar mocê sê mocê har hatin. Belê. Û ev mintî ev ev mocê har yanî gelek tade dara bûn. Bi rixm min û av av wana hebûn av dan û wan qate bûn. Bes kerin û zorûfê vê mintiqê nehemiyan. Zirûfê dema ku mero dara datîni bawerim plan jêr tê dan, xwendin jêr tê re çêkirin, kîjan cûreyê daran wê li gorî axa wê deverê wê çê bibe, seqaya wê çawa yê, ava wê gerek çawa bê dan. Bawerim hinek pîvan henin gerek li gor wê dar bê destnîşankirin û guhdan pê bê kirin. Li gorî çi pîvanan hûn niha Dara hûn ê deynin li van gulîstanan û van riyên ku te anî ziman. Çi meayîrê we ne ji bo danîna wan daran? Meayîrê me me anka meydana deynin ku mentiqa me pêr mulayim be. Ev darê ku ê me dayîn berê ne cihînin. Belê. Ev pêşî dest wiha dara bikevin. Darê ku vê zirûfê hemilînin ê vê mentiqê. Em dixwazin wiha dara deynin û me înşallah me dest pê bikin. Û darê ku ev ê ku ji me re hedilandinin hevala reîsa mekteba me hevala me hevala wan Belê. hedandine ev darê hanê nacih vê mantiqê mantiqa Cezîrê. Em ê vana dayînin ji xwe. Baş e niha Kengî wê ev kar dest pê bibe? Ew umalên ku hatine amadekirin ji bo danîna van daran wê kengî dest pê bikin? Wê çend roj berdewam bike danîna daran? Temam berê em dewam bikin me tiştê ilmekî yo bikin û me belediya me jî elama me jî pê rabe. Belê. Û me bi hev re kar bikin înşallah. Niha hûn wek şaredariya bajarê Qamişlo Her payîz bi vê gavê radibin yan hûn em bêjin bendê mubaderatan ji aliyê hin munezematan yan cemiyata ku dara pêşkêşî we bike yan çawa? Heseb weda yanî gava ku beledî pê radibê dara tîne em beleşîn em zîraet dikin. Belê. Ku cemî hebin jî tên alîkarî me dikin em jî em texsî nakin bare em em jî alîkarî bare. Eks em dixwazin bajarê me xweş bibe, dar tê pir bibin. Belê. Mezarek hedarî, mezarek gelekî xweş. Aha. Baş e niha ji bo guhdana bi wan darên ku wê bêne danîn we çi çi plan ji wan re danîn hûn çi hazir dikin? Em bêjin miqatebûn, ava wê eşik nebe. Nana henin. Belê. Me cihaz kirine. Me hemû tişt temam e. Yani Belê. Qeder imkan be qeder imkanê belediye em çi wek taqa me hebe me me têxin vê vî karî din got karê me berdewam bû baş. Belê. Baş e di dawiyê tu bixwaz tişkî bêje yan xalek min nepirsî kerem bike. Spasiya we dikim ser vê çikê û dixwazin carê hûn jî alîkar me re. Belê. Û fî hal me danî jî em ê bişîn em ê we dawe bikin. Belê. Hûn ji me re bin. Belê. Dixwazin bajarê me xweş bibe dar ev dar mezara hedarî cemê. Helbet dar û şînkayî ji xwe Dîmenek xweş dide bajêr û gelekî xweş be dema ku ew dar şîn bibin û mezin bibin û guhdan li wan hebin. Gelek spas ji bo te birêz Şêrgo Şêxî ji Nivîsgeha Gulîstan û Dar Çandinê ya Şaredariya Bajarê Qamişlo tu bi me re bo biriya telîfonê gelek spas ji bo te.